Antixan di nava navçeya nav Sûra Amedê de mirovan dibe nava dîrokê. Antixan kafeyekê lê di nava kafeyê de giradên enhezar salî û heft salî hene. Gencekî Amedê xaniyê ku di nav de hatiye dunyayê kiriye kafeyek. Di nava kafeyê jî bi kelopirên kevnar xemilandiye. Eleqeya komkirina keloporî jî ji zaroktiya wî de dest pê kiriye. Komkurna vana ez piçûkiya xwe da jê hez dikim. Min li ku dî top dikir. Mişxwa distînim, dikevim îhala distînim. Mesela hez dikim, ez piçûkiya xwe da jê hez dikim. Eleqa min û vana pir heye bera da weke gedê min in. Hinkî nêvê eşya min dindir daman, Sûriyê da wexta xwe re bû çûn, du sawaşê min dîsa vana top kir. Ez hîna top kim, heta min nêce ez top kim înşallah. Dîzayna kafeyê ji kevirên reş û ji kevirên û kûpên kevnar kiriye. Atmosferekê bêhna dîrokê heye. Li her derê kafeyê de dîrokek hezer salî hene. Armanca xwe avêkirina kafeyek bi vê rengî wisa amaje pê kir û got dixwaze nifşên nû kelopirên kevnar nas bikin. Mehla me kevnin. Vê derê kevnin, min got bira tişkiya we be, kev me daha xweş e. Çêya di kevna da heye. Min heyalê min piçûkî da awa bû, cîkî awa hebû. Antîqayê xwe jî min top kir, yavaş yavaş ketim navê çêkirim ama hek bû yani. Tabii ki bira gencên werin bibînin nas bikin, ez wana didim nas kirin, êk kevn dayî da dönemene, nêzene, kevn daha kevnene. Mesela hinkî çişî mesela gencê me viya nedîtine nizanin çi ye gramofon. Nizanin bêletî qurmalî ye. Nîşanê wan didim, radyo me hene, bav û kala daha kev. Daxtilo me hene, ez gencer ra dibêjim işte, vana awa bûn ana teknolojî ne, wana nedîtine. Di kafeyê de sinên hezar salî, radyoyên bi sed salî, kursiyên ji dara guzê, xençerên ji dema İmparatoriya Osmaniyan, telefon, daktilo, cerk, mîsîn, kûp, curn û alavên kevnar ên her wekî din mirov dikare bibîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.